Rêzdarî silav tune zehmetkêşên hatin vê derê. Parlamenterê me jî spasî ji rê dikim. Gelek tişt berfireh anîn ziman. Îro salvegera rizgarbûna Kobanê ye. 2015 îro 26 Çileyê mizgîniyek dane tevayê cîhanê. Saet 3 kêm 10 deqe got Kobanê rizgar bû. Kobanê çi bû? Ji çi bersiv bû, bersiv da kî derê me deng van bihîst. Ew ê ku gotin Kobanê düştû düşüyor, îro em bînin ketine çi halê. Ez van pîroz dikim ku ev ê li vê rê da rêya bilindkirina mirovahiyê, rêya serkeftina gelê Kurd ji me re vekirin. Ez van hemiya dil û can pîroz dikim û bejna xwe ji ber cangoriyan ve jî diterînim. Îro em dibînin li Bakurê Kurdistanê jî em rojê girîng de derbas dibin, hilbijartinek pêşiya me ye. Ji bo vê hilbijartinê me gelek cihan civîn girtibûn, li encama civînan de gel got em dixwazin namzedê xwe ji aliyê xwe bi destê xwe rêkin ji bo navendê û navend van pêş derêxe. Me ew biryar îna ci ji nehwê cihan me pêş hilbijartin pêkînan, pêş hilbijartinê me jî wek coşeke demokrasî û wekheviyê bû. Nehwê cihan de nêzî 100,000 kesê bi dengê xwe avêt, bi van denga me namzedê xwe diyar kirin. Ez spasiyê ji bo van 100,000 kesan dikim ku ew ê hatine dengê xwe dane û ew pêş hilbijartinê me kirine wek şolenekê, wek coşekê derbas kirine. Li van nehwê cihan de gelek bernamzetê me hebûn. Ew bernamzet ev kes bûn ku ew ê bi agirê gomlekê agirê kirine bedena xwe û hatine gotine em amade ne. Çiqas ev ne qayyûma ji bo ên cihê me, çiqas ev ne me bikin girtîgehan jî em hazir û amade ne xizmetê ji bo vê gelê bikin, ew jî çi dikin bila vê bikin. Ew bernamzetê me bi vê biryarê hatin serlêdan li partiya xwe kirin. Em dibînin ku ew partiyên li gel me dikevine hilbijartinê. Wek Kurdistanê tek partiyek li gel me dikevine hilbijartinê, ew jî mêjiyê qirêjê desthilatdariya faşîst e. Ne bi siyasî partiyê, bi devlet e. Bi destê qayyûman, bi destê qesbkirina gelê xwe, bi îradeya Colemêrgê nenasînê, îro tên dibêjin em ê ji bo Colemêrgê bax û bostana çêkin, şaredariya Colemêrgê em ê bikene ciheke wek baxçê gulan. Ê na 8 sal e te çima Colemêrg nekiribû baxçê gulan? Tevayê yani dervey belediyê, dervey şaredariyê hindek tiştê dî ji destê te dihabû. Tu bi qayyûmê devletê bû. Yetkiyê te ser bi şaredariyê Colemêrg de bû. Te hem cihekê walî bû, hem jî vê derê te şaredarî rê dibir. Te dikarî ji bo Colemêrgê bax û bostana çêke. Na ama parê Colemêrgê ne bi têra bax û bostana dike. Têra beyka ve nake, beyka ve. Wî nîro hatine dibêjin em ê Colemêrgê bikene baxçê gulan. Tu kesê Colemêrgê ew ê ku destê xwe dan deste vicdana xwe, nayê li cem ve cih nayê. Em dikarin hindekê jî behsa qayyûm çima avêtin ser îradeya Colemêrg û çima îro dibêjin em ê ji bo Colemêrgê hindek tiştan bikin. Colemêrgê serê xwe netewand. 2019 de jî ewan dixwest ku îradeya Colemêrgê bi destê qayyûman dest bixin. Colemêrgê ji bo mehekê bi cî îradeya xwe xwedî derket û hevalên me hilbijartin. Ew hevalên me jî kirin girtîgehê. Ez silavê xwe ji bo Cihan Kahraman jî dikim ku îro ew jî girtîgehê de tek sûçê wê jî ew e Kurd e. Ji Kurd e serê xwe li ber qayyûma ji ber AKP ji ber desthilatdariya faşîst netewandiye. Ê bila mizgîniyek jî ji wan re bît ew çi care serê xwe natewînin jî. Ne bi zilm û zordariya we hevalê me serê xwe tewînin. Ew tê îro girtîgehê derxin wek parlamenterê me îro bernamzetê me yê şaredariya namzetê me yê şaredariya mezin a Wanê ye. Ve girtîgehê wê tu bi girtîgehê çima Kurd bû îrada xwe dan derket. Îro jî hatiye dibêje gelê AKP desthilatdara faşîst. Ez îro jî li vê derê me, ez ê îro jî xizmeta gelê xwe bikim, çi jî destê we tê divê bikim. Bila ew bi vê îradê baş binasibin. İradeya me ne bi îradeya şaredariyekê an îradeya parlamenteriyekê. İradeya me îraderiya 2015 ew ê ku gotin Kobanê düştü düşüyor bersivek xurt dan ewan serê wan êxistin balayê ew çeteyê wan yê mêjî qirêj hemû li van dere de paqij kirin. Ah îrade ev îrade ye. Bila berê xwe bidene vê îradeyê. Evê îradeyê anayasayek pêk îna. Li mehê borî kete çapemeniyê jî her kesekê şopand. Ji gor vê anayasayê li Rojavayê Kurdistanê hemû zimanan kê bi kîş zimanê bixwaze xwe bide naskirin an jî ji vê awayî de zimanê xwe jiyana xwe derbas bike ew hemû wek hev li anayasayê de cih girt. Li vê zagonên çêkirinê bila bere xwe bidene wan dere. Em jî îro dibêjin em ê wek hev jiyanek azad bikin. Îro namzetê wan yê ku Colemêrgê Kurdî diaxiwe. Ez bawer im ew biçe li meclîsa Erdogan û de nikare Kurdî biaxiwe. Ez temsîlciyê Colemêrgê ez meclîsa wan de nikarim biaxivim. Çima tu Kurdî diaxivî? Kurdî tê te de de qazançkirin. Na, Kurdî tê te de de bezirkirin. Ew ê ku xwedanê Kurdî derkevin ew ew in ewê wê derê cih dikin. Wek parlamenterê me jî got, me bi bernamzetê xwe tifaqiya xwe xurt kir. Hemû bernamzetê me li dor partiya xwe xwedan nêrxê xwe derkevtin dê derkevin jî. Ez bawer im ku hindek kesê ketibine kêmasiyê jî ew ji tê kêmasiyê xwe vegerin bên li vê derê cihê ku tifaqbûna Kurdan ev derê ye. Ne bi cihekî ye. Cihê ku tifaqbûna Kurda çima encamê nagre em dibînin. Wek Kurdî diaxivin, dibêjin em ê qereqolan li holê rakin, qereqol ne bi lazim in. Ê qereqola kê çêdike? Partiya me qereqol didanî. An em bêjin ew hîre bînin, dibêjin ku CHP dane, MHP dane, destê me de nîne. Ew şerm ji vera bas e. Ew bayraqa ku MHP li otobûsa Colemêrgê dane, ew şerm têra we heye, êdî lazim nake tu çi şermê dî, çi şermizariyê dî bike. Ji bo wê çendê ez dibêjim îro Colemêrgê çawa hilbijartina parlamenteriyê de tifaq bû, çawa bersivek xurt da faşîstan, îro jî tê xwedan îradeya xwe derkeve bersivek herî xurt tê bide van faşîstan. Li hêviyê me wê gelê hene ku armanca me jî ji bo wê gelê, tekoşîna wê gelê ew e, hêvî û baweriya me eynî tişt e. Ew gel li ser her tiştekê ye. Ew gel ya rast nade hildibêjêre, ya rast dizane, ya rast dike. Yê ku kêmasiyan bikin em in. Wek ez ê bêjim îradeya wê gelê parlamenterek Zemêge ez dikarim bibêjim heger kêmasiyek di aliyê partiyê de derkeve ew kêmasiya me ye. Ne bi kêmasiya partiya me ye. Ti kesek bila ji gor partiya me xwe çi cihan neyne. Nebêje xeta partiyê xeta kiriye, partî li hember min ketiye hilbijartinê, partiyê ez ê xistim kêmasiyê, bila ewan tiştan dest lê berdin. Ez mînakek dî jî hez dikim bibêjim, wek ser hevserokatiyê de hinde nirxandin têne kirin. Gelo hevserokatî wek partiya me ya jinan dibêje? Çizgiya me ya mor e. Hevserokatî paradîgmaya serokatiyê ye. Ne bi hevserokatî me bi destê xwe derêxistiya holê. Ew paradîgmaya rêza sêyemîn de herî tişta xurt hevserokatî ye. Ê hevserokatî hêj me naxwe de neda famkirin. Em çawa tekoşînê dibêjin em ê hêj bilind bikin, qadê tekoşînê em ê mezin bikin. Şaredarî jî qeleyeke qada tekoşînê ye. Ne bi şaredarî qeleya em bêjin wek sîstemê em biçin vê derê cih bigirin, îhaleyan vegirin, paran tê de vegirin, malbatê xwe tê de dene jiyan kirin, ne bi cihê hindê ne. Şaredarî cihê xizmetkar xizmeta wê gelê ne. Şaredariyê me jî qeleyê me yê wê awayî ne. Ne vê awaya em bêjin heger me şaredariya stand em ê ku tekoşîna me berdawî bû, xilas bû. Em serkeftin. Na, şaredarî cihê serkeftina me nîne. Şaredarî jî mevziyek e. Ew mevzî jî mevziya vê şendê ye ku îro şerm e Colemêrgê em dibêjin yaşê ew ê ku tozê dikêşin bûye 9 salî. Ew şerm têra me hemû Colemêrgê ye. Yaşê ku ew fuhûşê dike bûye 12 salî. Ew şerm têra hemû Colemêrgê ye. Li serî de têra me heye. Em xwe ji vê tirsê berpirsiyar dibînin û dibêjin heger em şaredariyê xwe vegirin, ew tiştî ku qeyûm qapat kirine. Em bêjin qadin destek merkezî, çocuk gelişim merkezî, gençlik merkezî. Ev ne bi destê qeyûm hatine girtin. Em ê van carek dî dayînine holê. Em ê ji bo civanên Colemêrgê, ji bo jinên Colemêrgê, ji bo piçûkên Colemêrgê xebatê bikin. Em paradîgmaya xwe gerek ewilî naxwe de baş tene belav kirin. Gelo şaredarî mevziyek baş e ema ne bi dawiya tekoşînê. Tekoşîna me berdewam e, dê berdewam bike jî. Wek hûn dizanin tecrîdek giran li ser Birêz Ocalan heye, ew e 34 meh e bê hempa, yanî êdî xeber jî jê nayê vegirtin. Çi agahî jî tune ne. Min ji behsa Colemêrgê kir, min got hinek şermizarî serî de me girtine ser xwe me anîn ziman. Ew şermizariya ku li ser Birêz Ocalan tu agahî nayêne hilgirtin jî şermizariya tevayî mirovahiyê ye. Ew mafên ku em ji Birêz Ocalan re dixwazin mafê mirovahiyê ne. Mafê ku ji gor qanûnê wan jî bi cih girtine, ew li qanûnê xwe cih nayînin. Ê tişta herî girîng te qanûnê cih nayînin, tişta herî girîng te çi gor pîvana wan be bê bi xwe cih tînin, tên Cilemêrg jî dibêjin naxê em ê Cilemêrgê kene bax û bostan, em ê rojên azad dayînin pêşiya we, em ê kaniya bo we bînin, em ê bo we şaristaniyeke ciwan pêk bînin. Na, em dibînin hûn çi pîvana toyî. Îro ez bangawaziyekê ji dikarim ji van re bikim, ew ê ku li derdora van faşîstan e cih bigrin. Îro cihê îradeyê ev dere ye. Cihê Kurda ev dere ye. Cihê Culemêrgî ew ê bêje ez Culemêrgî me ev dere ye. Ne bi cihek dî ye, ne bi kolanek dî ye. Kolanên Culemêrgî ne. Ew ê ku xwedanê îradeya Culemêrgî derkevî ew kese ne ev e. Ne bi kesayetê ku xwe dane jiyankirin li dor ve kombûne ew nîne. Ew ê ku xwedî nirxê xwe derkevin ev dere ye. Ji bo vê çendê ser tecrîdê gerek em hêj pîvanên xurttir bidin meşandin. Pîvanek çawa? Gerek em her kesekî de, bangawaziya me me hemiya ye, gerek em her kesekî de bibêjin ku 34 sal e li girtîgeha Tirkan de Birêz Ocalan tu agahî lê nayêne hilgirtin. Ew e li gor kîj qanûnê mubah e? Li gor dînê, li gor anayasaya Tirka, li gor zagonên wan çima li vir mafê asteng dikin? Tek astengkirinek derkeve holê, ew jî ew tişt e ku tek rojekê gavek paş ve neholikiye. Min pêş de ji bo hevalê me yê namzed jî got, ji bo parlamenterê me jî got, hûn çendan jî bikin zindana da, hûn çendan tecrîdê jî giran bikin, hûn çendan li dijî mirovahiyê jî xebatan bimeşînin, tu Kurd, ew ê ku bêjî tu ez Kurd im, li gavekê paş ve neavêje, serbilindî li hemberê we tê wê zilm û zora we têk bibe. Ji bo wê çendê têkçûna wan ne bi tenê hilbijartinê ye, têkçûna wan heger gel şiyar bibît, heger gel van tiştane bizanît, heger gel li dor Birêz Ocalan, li dor nirxên partiyê xwe, li dor malbatê xwe cih bigirît, vê gavê her pirsgirêka Colemêrgê jî tê çareser bibît, pirsgirêka Kurdistanê jî tê çareser bibît, pirsgirêka Tirka jî tê çareser bibît. Pirsgirêkê Tirkan Têra wan nîne. Ne basa piçûkê wan hinde zilm û zordariyê dibînin. Li Weqfa Ensarê piçûk hatine tecewizkirin. Dengek ji van derket. Dengek ji van derket ew ê îro dibêjin em ji dora AKP'ê kom bûne, em ê ji bo we bav û bostana bînin. Na. Piçûkê Kurda li kolana hatin qetilkirin. Dengek jê derket. Ceylan Önkol. Ji pê roketê hawan topî hovêtin Ceylan Önkol qetil kirin. Hawan topî otopsiya wê savcî baxçê qereqolê de kir. Dengek ji van derket? Na. Uğur Kaymaz 12 salî bû 13 gule lê da. Kesekê got insaf. Na. Dayika taybet heft roja yaw cenazeyek heft roja mînê te kolanan da anî çi? Dengek ji wan derket? Na. Cemîla, dayika wê bi cenazeyê kiça xwe kire dondirîcî de ji laşê wê xira nebe. Dengek ji wan derket? Na. Rozerîn Amedê hate qetilkirin li Sûrê. Piçûkek çû meytebê bû. Dengek kesekê hat? Na. Ama îro dibêjim belê ez ê Kurdî jî biaxivim. Mafê te yê Kurdî axivtinê nîne. Mafê te yê Kurdî axivtinê nîne. Ji bo vê çendê heger tu xwe mafdar dibînî Kurdî biaxive, here ew partiya ku tu dewr vê de tu bûyî namzed, here li vê partiyê de bibêje bila ew ê Kurdî hez dikin biaxivin bila parlamentoyê de jî biaxivin. Bila hemû kolanan biaxivin. Tu dikarî? Na. Ama tu dibêjî ez ê ji bo Colemêrgê bax û bostanan bînim. Colemêrgê îhtiyacê te û bax û bostanê te nîne. Îhtiyacê te û Faşîstiya partiya te nîne, îhtiyacê desthilatdariya te jî nîne. Wek qayyûm ewe 8 sal e ji bo Colemêrgê xebatên yanî. Xebatên şaredariyê dimeşîne ama şerm e mirov bêje xebatan dimeşîne. Ya ma ne bas e? Ma ne bas e? Kengî em ê Culemêrgê bibin tifaq? Kengî tê Culemêrg xurt bibe? Gawa ku em serê xwe hêj bilind bikin, hêj dora dora xwe agahdar bikin, tê Culemêrg hêj xurttir bibe. Tekoşîna me ne bi tekoşîna şaredariyê ye. Ama bila hêj bizanibin Culemêrgê îradeya xwe nîşan daye, tê dîsa nîşan bide, qela berxwedanê ye, qela berxwedanê. Serê xwe ji bo we neçemîne. Ez spasiyê ji we hemû re dikim ku we guhdarî kirin mala ava. Em ji destpêkê hevalê xwe, wekîlê xwe, rêxistina xwe, rêspiyê xwe, hevalê bernamzed, hevalê me yê namzed û tevayê gelê me yê Culemêrgê, dayikên me, hevalên jin û çapemeniya me jî lê derê ye. Em jî rêzdarî bi hemiyan silav dikin. Rastî sedema me ziyareta me ya îro ke hûn dizanin hevserokê me yê şaredariyê nûskê 9 sal pirtir êxsîr hatibû hilgirtin. Li hûn dizanin vê dûmayîkê ev jî li girtîgehê derket. Me got em hem sera hevalê xwe bidin hem jî sera rêxistina xwe ya Culemêrgê gelê xwe yê vê derê bide. Rastî hevala me Dilek Hatipoğlu hevseroka me Dilek Başkan jî vê gavê Vanê bû. Me sera hevala xwe jî da. Her du hevalê me jî pir silav vedikirin. Hatin çûn zehf e ji ber vê yekê rojên pêşiya me ew jî dê bên sera rêxistina me jî bidin. Tabii hûn dizanin rojeveke giran em derbas dibin, pêvajoyeke giran em derbas dibin. Hûn hemû jî kedgarên vê tekoşînê ne, vê pêvajoyê hûn bi xwe jî jiyan dikin. Yani pêvajoyeke giran, pêvajoyeke bêhiqûqî mixabin ser gelê Kurd dene meşandin. Îro ke roja şêstê ye girtîgehan da hûn dizanin kurên me keçên me nav çalakiya greva birçîbûnê dane. Daxwaza wan çi ye? Daxwaza wan ev e ku azadiya Birêz Öcalan û tecrida ser Birêz Öcalan ya giran ya bêhiqûqî dawî bibîtin û pirsgirêka Kurd aliyê demokrasiyê ve çareser bibîtin. Yani daxwazê heq in, daxwazê cih dane. Hêviyê me ev in, daxwaziyê me ev in ku desthilatdarî guhdariya van daxwazane biketin. Ew tecrida giran ya bêhiqûqî ser Birêz Öcalan dawî bibîtin, xilas bibîtin. Lewra em dizanin eger tecrid ser Birêz Öcalan dawî bibe, xilas bibe, hêviyên aştiyê mezintir dibin, hêviyên aştiyeke civakî pehtir dibin. İhtiyaca civaka me jî, em bêjin ihtiyaca gelên Tirkiyê jî ev e, aştî ye. Aştiyeke civakî ye. Lewra pirsgirêk kûr in, wekîlên me vê derê ne ev jî ê ser pêvajoyê binirxînin. Lê belê tevayê bingeha pirsgirêkên Tirkiyê em hemû jî dizanin neçaser çözümsüzlüğa pirsgirêka Kurdan e. Em dizanin eger ew pirsgirêk bi aliyê diyalogê ve aliyê müzakerê ve bê çareserkirin Tirkiye da tevayê pirsgirêk ê çareser bibin hem yê aborî hem jî yê din jî. Ji ber vê yekê daxwaza me ev e, hêviyê me ev e ku hindî girtîgehan da darbest nederketine ev daxwaz bên cih tecrida ser Birêz Öcalan rabît û pêvajoya aştî û çareseriyê dest pê biketin û aştiyeke civakî pêk bêtin. İhtiyaca me hemiyan vê ye. Tabii navê pêvajoya giran da hûn dizanin pêvajoyeke hilbijartinê jî dest pê kir. Piştî hilbijartina gelemperê ya me derbas kiri ya 2023 da gelê me gelek nesihet, pêşniyarî û rexne partiya xwe kirin. Ew hemû jî rexnên cih dabûn lewra ew partiye partiya gel e. Ji ber vê yekê em. Hevalên yê rêveber, em hemî jî parçeke van kêmasiyan in. Em hemî jî sorumliyê vê pêvajoyê ne. Em ji bixabin em piçekê dûr gelê xwe ketin. Em piçekê dûr nêrxê xwe ketin. Em piçekê dûr fikriyata xwe ketin. Eger em van nêrxê xwe dûr bikevin, ihtimalekî mezin heye ku dê kêmasiyê me jî çêbin. Me jî pêvajoyek hosa jiyan kir. Lê belê em dizanin ku gelê me jî xudan tecrübe ye, siyaseta me jî xudan tecrübe ye, em xetayê xwe jî zû dizivirin. Nêzîkî 2000 civînên gel gelê me hatin kirin, seredanê gelê me, saziyên me, rûspiyet me, seydayê me, gelê me hatin kirin. Van hevdîtinan gelek pêşniyarên gelê me pêş ketin. Yek ji van jî ew bû ku îro pêve namzetê xwe gel bi xwe hilbijêrin. Stratejiyan, planlaman, plansaziyan heriyê dikin, pirsyara xwe gel bikin. Gel bi xwe bi xwe xwe rêve bibetin, biryaran jî gelê me bi xwe bidetin. Rastî fikriyata, bingeha fikriyata me jî ew e. Ji ber vê yekê her tim nêrînên gelê me, nesihetên gelê me ji bo me girîng in. Partiya me jî, partiya me jî ew nesihetê ve, ew gotinê ve înan cih. Û pêvajoyeke gelek berketî û berfireh pêk anî. Her derekê nêzîkî 100 cihan, 100 navça bajêran vek şahiyeke demokrasiyê ön seçim pêşê xistin. Gelek pêşhilbijartineke berfireh bû, tevayî civak nav da bû. Em nabêjin her tişt me çareçar pêk aniye, rêxistina me pêk aniye na. Kêmasiyet me jî hene, çêbûne, lê belê daviya davî da gotin ya gelê me bûye. Her derekê gelê me partiya xwe xwedan derketiye, gotinên xwe xwedan derketîne. Ji ber vê yekê vê pêvajoyê her derekê hevalên me yê heme ük du qîmettir, heme ük du berketîtir, bernamzetê me, adayê adayê me hatine partiya xwe, tekoşîna xwe xwedan derketîne. Serlêdan kirîne, carey dî bangawazî kirîne, gotîne em li vê derê ne, em ji gel partiya xwe ne, em şirîkê heqîqetê ne, em şirîkê rastiyê ne, em talibê xizmetkariya gelê xwe ne. Ji ber vê yekê her derekê kîjan hevalê me ji bo bernamzetiyê serlêdan kiribîtin, em tevayî hevalê xwe pîroz dikin. Roja ewil heya îro ke me tiştê gotiye. Me gotiye em tevayî bernamzet, em nefereke vê partiyê ne. Em xizmetkarê gelê xwe ne. Em rêhevalê Türk ne. Doza me yek e, dava me yek e, armanca me yek e. Em ne raqibê Türk ne. Raqibê me belî ne. Yê zulmê ve milleti diken belî ne. Yê irada ve milleti gazip diken belî ne, raqibê me ev in. Ji ber vê yekê roja ewil me hemî yan me sözek da gelê xwe. Me sözek da partiya xwe, me got kîjan hevalê me biderkevîtin, bo me ferq naketin, em heme em ê cem rawestin, em ê lalibin levra dava me, hezkirina me qoltix nîne. Dava me cida ye, hezkirina me cida ye, ev jî ye, ev jî aştî ye. Ev jî jiyaneke wek hew birûmet û azad e. Ji ber vê yekê îro ke tevayî hevalê me yên bernamzet jî li vê hişmendiyê serlêdan kirin, textîr ya gelê me bû. Gelê me her derekê biryar da. Ew biryar jî bo me hemiyan esas e. Ji ber vê yekê bernamzetên me jî yê Culemêrgê serlêdan kirine, hevalên me hemil vê derê ne. Daxwaza me hebû hevalê me yê din ji vê derê ba. Kê tek saetekê jî, tek 10 deqan jî bo wî gelê xizmet kiribîtin, newê tekoşîna pîroz da cih girtibîtin. Duhî jî bo me qedir bû, îro jî bo me qedir e, sibehî jî tê bo me qedir bîtin. Em partiyeke vefalî ne. Her gavekê cihê tevayê hevalên me ser serê me heye. Daxwaza me ev e ku em jî qedirê xwe bigirin. Lewra em jî parçekê vê miletî ne, em jî girêdayê vê miletî ne. Ji ber vê yekê pêvajoyeke gelek şefaf, pêvajoyeke gelek bêalî, terefsiz û demokratîk pêk hat. Em hemû jî bûne şahidê hindê. Dibe ku em ji bo kesayeta xwe mixabin hindek car bikin nav kêmasiyan. Lê belê ew partiye, ew tekoşîne kesayeta meztir e. Ev gele nebîtin tu kesayet çi tişt nînin. Em dewlet serê bi gele hene. Ji ber vê yekê heqê tu keseke me jî nîne ku em vê pêvajoya pîroz neheqiyê lê bikin, heqaretê lê bikin. Pêvajoyeke gelek şefaf derbas bû, pêvajoyeke gelek bêalî derbas bû. Gelê me biryarek da, em hemû jî tabî vi geline, em lali namzetê xwe ne, em lali bernamzetê xwe ne. Em bawer in ev tifaqe jî ê tê bîte sedemê serkeftina partiya me jî. Her derekê coşeke mezin heye, moraleke mezin heye. Em jî bawer in namzetê me jî, bernamzetê me jî em ê destê xwe bidin hev, em ê emrê gelê xwe da ji bo serkeftina partiya xwe em ê xebat bikin. Bangawaziya me ji gelê me jî ev e, baweriya me gelê me yê Culemêrgê tê. Culemêrg hela berxwedanê ye. Ji ber vê yekê gelê me em bawer in her gavekê pirtir jî tê partiya xwe xwedan biderkevîtin. Lewra em dizanin em ê bersiveke xurt bidin van qayûmane. Îro ke hûn dibînin namzetên AKP her derekê li Vanê bigire Amedê, Culemêrgê dikevin îro ke qayûman rexne dikin. Ev îmza ji bo namzet ya we avêtine yê xidanê vê îmzayê qayûm avêtiye. Eger hûn samîmî bin, hûn ê destpêkê lêborîna xwe bo milete bixwazin. Eger hûn qayûme eciz bin, hûn ê derkevin pêşiyê peywira we ew e, hûn ê lêborîna xwe gelê Culemêrg bixwazin. Hûn ê bêjin gelê Culemêrgê 8 salan me îrada we xesp kir. Em ê îrada we xesp kirin, van 8 salane milê me be milê van bû, em jî şîrkê wê zulmê bûn. Qusûra me efî ken, me zulm me kir, em lêborîna xwe we dixwazin. Pêşniyara me ji bo wan ew e ku ewil e peywira we ew e hûn lêborîna xwe bo miletê bixwazin. Pêşniyara me ya duyê jî ew e, neh kite sal e partiya we, rêxistina we, hevserokên me yên şaredariyê xwe dibin girtîgehê. Hevalên me girtîgehê nû derketîne. Eger hûn qedrê Culemêrgiyan bigirin, eger rêza we bo gelê Culemêrgê hebîtin, herin lêborîna xwe wan her di hevserokê me bixwazin. Bêjin me xal xerez neh kite salan hûn avêtin girtîgehan, em lêborîna xwe we dixwazin. Ji ber vê yekê em gelê xwe bawer in, gelê me her gavekê tifaqa xwe xurt kiriye, îro pê we jî ê xurt biketin, ê bersiveke mezin jî bidit van qayûmane, em ê dîsa bi hev re piştgirî û piştevaniya gelê xwe, em ê şaredariyên xwe jî dest bikin, em ê carê dî şaredariyan bikin şaredariyên gelê xwe û em ê bi hev re layîqê gelê xwe jî em ê xizmet bikin. Ji ber vê yekê em carek dî jî ji bo tevayê bernamzetê xwe, namzetê xwe, ji bo gelê xwe em spasiyê dikin ku vê pêvajoyê xwedan derket, mafê xwe, heqê xwe yê hilbijartina pêşiyê qulanmiş kir, îradek pêşê xist. Em gelek keyfxweş bûn ku me hûn dîtin bi hev re. Her gavekê em xizmetkarê we ne, înşallah em ê ser jî bikevin, hûn bi xêr hatin ser seran ser. Birlikte buradaki bütün değerli. Değerli büyüklerimizi, partili yoldaşlarımızın hepsini saygıyla selamlıyoruz. Hepinize hoş geldin diyoruz. Değerli arkadaşlar, yani hakikaten bir süreci aslında birlikte yürütüyoruz. İşte en sonki genel seçimlerden sonra hem genel anlamda partimizin içinde bulunduğu şartlar, koşullar, tablo ve gelen eleştirileri de dikkate alan bir yerden aslında adımlar atıldı. İşte dediğimiz gibi çok sayıda yerellerde toplantılar yapıldı. Bu toplantıların temel amacı bundan böyle halktan artık halktan aramızdaki bu makasın açılmasının aslında bizlere nelere mal olabileceği de görüldü. Bu hem merkezi düzeyde görüldü hem de yerelde görüldü aslında. Ve aslında bu süreçte o dönemin bir öz eleştirisel sürecidir. Ve atılmış en güçlü adımlarından da biridir. Çünkü halk o toplantılarda şunu söyledi. Sadece biz aday adaylarımızı belirlerken değil, biz partimizin genel siyasete dair, dünya siyasetine dair, uluslararası diplomasine de dair atacağı bütün adımlara da dair sözümüz var. Biz bu karar mekanizmalarında yer almak istiyoruz. İşte bu son süreçte bu yaptığımız ön seçimler aslında bunun ilk adımlarından biridir. Fakat biz bu halk oylamasını hangi koşullarda yaptığımızı aslında buradaki arkadaşlarımızın hepsi çok daha iyi biliyorlar. En antidemokratik ve Kürt halkının dünyada her yerde saldırıya maruz kaldığı, özel savaş politikalarına maruz kaldığı, seçme seçilme hakkının elinden gasp edildiği bir süreçte bütün bu antidemokratik uygulamalara karşı böylesine güçlü bir demokratik hamle başlattı. Ve bu demokratik hamleye sahip çıkmak da hepimizin boynunun borcudur aynı zamanda. Bakın halk toplantılarında çıkan sonuç şuydu. Evet halkla birlikte belirleyelim. Ve o gün en çok halkla birlikte belirleyelim diyen arkadaşlarımız yani hakikaten ne hikmetse bu ön seçimini en çok eleştiren onlar oldu yine. Ve bu durumu da biz seçimler sonrasında oturup yeniden değerlendireceğiz, tartışacağız birlikte. Belki daha farklı yol yöntemlerle biz bu modeli geliştireceğiz. Eksiklikleri olabilir. Fakat bu eksikliklerde payı olanlarımız elbette ki en fazla çabayı ortaya koyacak ama neticede buranın bu toplamıyla halkımızla birlikte biz en güçlü adımları atacağız. Bakın burada Colemêrg'de AKP'nin kendisini var etmek istediği zemin toplumun birbirine düşman olduğu bir zemindir. Ne kadar çelişki varsa devletin özel savaş politikalarının müdahaleleriyle de derinleştirilerek kendisini burada var etmek istiyor, politikalarını burada sürdürmek istiyor. Ve eğer Colemêrg'de biz yaşamı anlamlı kılacaksak, bu yaşama bir değer de atfedeceksek bunun yolu birliğimizden geçiyor. Hepimizin birbirimizle dayanışmamızdan geçiyor. Burada bizler halk oylamalarıyla adaylarımızı belirledik. Bu halk bir tercihte bulundu. Ve bizim de bu tercihe de saygı duyan bir mücadeleyle birlikte de güçlü bir pratik içerisine girmemiz gerekiyor. Niye? Çünkü bu 31 Mart seçimlerinde özellikle de Colemêrg'de bakın çünkü vekil çıkaramadılar burada. Vekil çıkaramadıkları için buraya dönük özel bir politika yürütülüyor. Bunu devletin bütün resmi kurumlarından tutun, devletin kamu kaynaklarından tutun, özel para propagandalarından, kanallarından tutun, radyo programlarına kadar yürüttükleri çalışmalara kadar bunu görebilirsiniz. Bu toplumda bazı ailelerimiz arasındaki gerginlikleri bile nasıl belli yönlendirmelerle karşıladıklarını bile hepiniz görüyorsunuz, yaşıyorsunuz zaten. Ve şimdi 31 Mart seçimlerine doğru giderken karşımızda böyle bir gerçeklik varken bizim yapmamız gereken de şudur yani yan yana durmak, kurumlarımıza, partimize sahip çıkmaktır. Bu mücadelenin binbir emekle, bedelle yarattığı değerlere sahip çıkmaktır. Bizim hiçbir koşulda buradaki mücadeleyi zayıflatacak bir duruma izin vermememiz gerekiyor. Bakın en büyük ahlaksızlığı da oy taşımalarıyla yapıyorlar. Bak her yerde polisi bu halkın karşısına koydular. Kolluğu koydular, polisi koydular. Şimdi de getiriyorlar sandıkta bu halkın karşısına Karadeniz'den getirdikleri ikametlerini taşıdıkları kolluğu getiriyorlar. Batıdaki tabur komutanlıklarını buraya taşıyorlar, polisi getiriyorlar. Bunun mesajı sadece orada sanki seçmen gibi değildir bakın. O kolluk aynı zamanda elinde silahlı gücü de bulunduran, devletin işte bütün kliklerini, o karanlık odaklarının gücünü de bulunduran bir durumdur. Ve düşünün bu insanlar çıkıp bunların oylarıyla seçilecek ve bu halkın yüzüne bakabilecek bir ahlakı kendilerinde görecekler. Bunun için ne olmaları gerektiğini tarifini siz daha iyi biliyorsunuz. Bu halkı ne parayla satın alabilirler ne de bütün kamu kaynaklarını da seferber etseler satın alamayacaklar. Alamadılar. Alamadıkları için bu kadar saldırıyorlar. Ya bakın daha yakın bir zamanda Cölemerk'te ya onlarca barış annemizi gözaltına alınarak getirdiler bu emniyetli 3-4 gün gözaltında tuttular. Hepsinin de bir sürü hastalığı var. Diğer annelerimiz evlerinde bulunmadıkları için ya ifade için Cölemerk'e geliyorlar ve dönüşte kaza geçiriyorlar. Aslında bu annelerimiz katledilmişler. Ve bu AKP'de bugün Cölemerk'te politika yapanlar işte bu tür katliamları hala destekleyen bir yerde duruyorlar. Biz bunu nasıl kabul edemeyiz? Mümkün değil. Bu nedenden dolayı bizim bu süreçte başlattığımız bu demokratik hamleye de sahip çıkacağız. Bu değerlere de ve bütün bu yaşananlara da hep birlikte izin vermeyeceğiz. Müsaade etmememiz gerekiyor. Biz Kürdistan'da politikamızda zaten netiz. Bugün Türkiye'nin batısında da iki gündür MYK'mız toplanmış zaten. Ben de Merkezi Yürütme Kurulu'ndayım ama yoğun programlardan dolayı bu iki gün katılma şansımız olmadı ama bir önceki dönemlere göre çok daha güçlü, çok daha sağlıklı bir süreç işletiliyor. Ve yereldeki bütün beklentiler, hassasiyetler, tabandan gelen öneriler, toplantılar buna göre hareket ediliyor. Ve bundan sonra hep birlikte biz bu yolumuzdaki yolumuzda da yürüyeceğiz, mücadelemizi de büyüteceğiz. Bu son süreçte buna da açıklama getirmek zorundayız çünkü biliyorsunuz yani biz bir halk oylaması sürecine de böyle kısa özet geçeceğim. Biliyorum çok yorulduğunuz hani konuşmalarımız da uzadı. Ya şimdi biz dedik ki bir delegasyon kriteri belirledi merkez. Bu delegasyon kriterlerini biz genelge gönderdik yapılarımıza. Bunlardan olacak diye. Fakat ya şimdi biz bir taraftan parti kapatmalarıyla karşı karşıya, bir taraftan Kobani Kumpas davasında arkadaşlarımız hakkında ceza kararları verilecek. Bu kadar yoğun hala gözaltılar, tutuklamalar devam ediliyor. Cezaevlerindeki hak ihlalleri devam ediliyor. Bir taraftan biz Yeşil Sol Parti olarak son süreçte işte bu kapatılma riskinden dolayı Yeşil Sol Parti'yi kurduk. Daha sonrasında kongrelerini yaptık. Yeni parti kurduk. Partimizin ismine bile tahammül edilmedi HDP. Dedik çünkü içinde HDP de var, HDP de var, DEP de var. Hepsi vardı. Tahammül edilmedi. Tekrardan isim değiştirdik. Ve bu takvim elbette ki dar bir takvime sıkıştı ama bütün bu dar zamanda da elimizden geldiğince bütün çalışmalarımızı yine bir disiplin içerisinde bütün il ilçe örgütlerimiz, parti meclis üyelerimizle birlikte yürütmeye çalıştık. Biz halk oylamasındaki o delegasyon kriterini belirlerken Kürdistan'ın bütün illerinde de biz değer ailelerimiz doğal delegedir dedik. Geldiklerinde listede isimleri yoksa bile oy kullanacaklar dedik. O belirlediğimiz kriterlerde ki arkadaşlarımız da oy kullanabilir. Ama geldiklerinde bizim divandaki arkadaşlarımız tespitini yapacak. Aday adaylarına da bu durumu soracak, tutanak altına alacak ve oy kullandırtacaklar. Bizi bu halk oylamasını da sabote eden devletin doğrudan yönelimleriyle de uğraştığımızı buradaki arkadaşlarımız iyi biliyor. Özel yönlendirmeler, müdahaleler, tartışmalar, polemikler, özel, çok özel yürütüldü bu süreç. Ama ne oldu? Yine bu parti bu birikimi, bu tecrübesi aslında bunu boşa çıkarabildi. Ve aslında bu son tartışmalardan sonra da herkes aslında bu işin nereye evrileceğini gördüğü için şimdi önünü kesmeye çalışıyor. Aynı genel seçimlerde bizim üzerimizde sosyal medya üzerinden yürüttükleri kara propaganda gibi. Bizi zayıflatmak istediler, halk farkına vardı. En son durdu, hayır dedi. Siz duracaksınız, biz bu partiyi yıpratmanıza izin vermeyiz. Ve son noktada bu harekete, bu partiye de sahip çıktılar. Bakın o sürece de değineceğim, buradaki arkadaşlarımızın bilgisi olsun. Biz merkez olarak hiçbir şekilde hiçbir yerelin iradesine müdahale edecek bir şeye karışmadık. Hatta herkes şaşırdı. Van'da birçok insan dedi ki biz bu kadar demokratik olacağını bilseydik biz başvururduk. Kürdistan'da, Ahmet'te bunu diyen oldu. Mardin'de, Urfa'da bunu gelip bizlere söyleyemedi. Biz bilmiyoruz. Biz son noktada bile hatta başka şeyler olur. Aslında süreç bu kadar şeffaf yürütülmez ve bu şekilde belirlenmez düşünüyordum. Ve hakikaten hepsi de bir hayal kırıklığına uğrattı. Şimdi bakıyoruz ya bu açıklamalara, biz merkez olarak hiç kimse söz vermedik. Merkeze gelip görüşenler oldu mu? Geldiler. Bak herkese dedik ki halk oylamasına gireceksiniz. Halk oylamasından çıkarsanız zaten artık o halkın kararıdır. Yani bizim ona diyeceğimiz bir şey yok. Halk belirleyecek, delegasyon belirleyecek. Hatta delegasyon listelerini üyeler hepsi de biliyordu. Askıya asıldı. Kimler delegasyon? Dedi ki gidin propagandanızı yapın. Ailemi ziyaret ediyorsunuz, arama mı yapıyorsunuz? Siz ikna ediyorsanız size oy versinler. Çalışmalarda propagandanızı yapın. Yaptılar mı? Propagandalarını da yaptılar. Yani gidip dolaştılar. Köy köyde gezen oldu. Ev evde gezen oldu. Ha biz bu süreçte bizim örgütsel anlamda karşı çıktığımız durum şuydu Kürdistan genelinde. Dedik ki hiçbir il ilçe yönetimimiz, hiçbir yönetici arkadaşımız hiçbir şekilde hiçbir adayla ilgili taraf tutan bir duruma girmemeli. Bakın biz birçok yere gittik aday adaylarla bile yan yana gelmemek için elimizden geleni yaptık gayreti. Bütün arkadaşlarımız parti meclisinden tutun bizim merkezi düzeyde. Kaç tane Ahmet'te salonu gezdik orada oturuyorlardı. Ya gidip selam bile vermedik bizi tartışılmayalım diye. Yanlış anlaşılmaya mal vermeyelim diye. Bu kadar titizlikle yürüdük. Hiç kimseye de söz vermedik. Mülakat vardı, ön elemeler vardı, kriterler vardı. Ön elemelerde dosyalar iade edilmek zorunda kalanlar iade edildi. Mülakatlarda hatta en önemli sorulardan bir tanesi bizim eş başkanlıkla ilgili durumdu. Bakın eş başkanlık bu kadın kadın hareketinin sadece bu devlete karşı değil, kendi içimizde de bizim onlara dönük kabul etmeyeceğimiz yaklaşımlara karşı elde ettiği bir zaferdir. Bakın bugün eğer dünyada Kürtler tanınıyorsa bu Rojava devrimindeki rolü sayesindedir kadının. İşte bizim bu kadar dünyada tanınır hale getirmiş bir kadın hareketinin kazanımlarını biz nasıl hedef alırız? Biz eş başkanlık diyoruz ve bunlar anayasayı değiştireceğiz diyor. İleride emin olun bu eş başkanlık resmiyette de olacak. Avrupa'daki bütün yapılar, dernekler, kurumlar, siyasi partiler ya eşit temsiliyete geçti, eş başkanlık sistemine geçti. Bu dalgayı biz yarattık. Kadın, Kürt kadın hareketi yarattı. Bakın binlercesi zindanda bedel ödüyor. Bizim 7 Haziran'dan bu yana en çok tutuklanan genç kadın arkadaşlarımızdır. Hepsi zindandadır. Hepsi de 15-16 yıl ceza vermişler bakın. Siyasal alanda mücadele etmelerine rağmen bakın erkeğe 8 yıl, 9 yıl, 10 yıl ceza veren bir yargı sistemi kadına 15 yıl, 20 yıl verdi. Şimdi mülakatta sorulmuş zaten. Eş başkanlıkla ilgili bir itiraz var mı yok mu? Şimdi bütün süreç şeffafla yürütülmüş fakat ne hikmetse ilk güne bir itirazı yok. İlk gün kazanmış bir itiraz yok. Ama biz ikinci gün dengeler değişebilir, kaybedebiliriz ki birçok ilde bu böyle oldu. Belki de, çoğu dedi ki ittifaklar oldu, bilmem ne oldu. Ya bir gecede siz bunu değiştiremezsiniz. O mümkün değil değiştirmek. Ertesi gün doğal olarak o delegasyon gelir zaten kimi istiyorsa oy kullanır. Herkes de propagandasını yapabilir. O gün otursalar sabaha kadar arama yapsalar. Ama sonuç budur. Bu sonucu kabul etmek gerekiyor. Ama bu partiyi, bu mücadeleyi zan altında bırakan, gelip delegasyonda oy kullanan aileleri kendi tabanı göre, kendisini parti üstünde konumlandıran bir durum kabul edilemez. Biz partinin üstünde değiliz. Bizler ancak bu mücadelenin borçlu olan insanlarıyız. Biz mevki makamlar için burada değiliz. Gerçekten de mevki makam için burada değiliz. Ya bu halkın özgürlük mücadelesi var. Bizim buna esas almamız gerekiyor. Bizim için öncelikli olan bu halkın özgürlük mücadelesidir. Bu yerel seçimlerde biz geçen de dedik derdimiz belediyeden daha büyüktür. Biz elimizi bu sandıkta güçlendireceğiz ki bu AKP'nin bu Kürt halkına dönük nefret politikaları, savaş politikalarını durdurabilelim. Başka türlü durduramayız. Yani bu kabul edilemez. Bakın en son yani öyle bir politika yürütülüyor Colemêrg'de. Ya siz kendiniz görüyorsunuz. Mesela bak bu krizi bile birçok AKP yakın dinamik devreye girdi. Nasıl yön veririz, nasıl kullanırız, nasıl bu partiyi yıpratırız? Bunlar kendisleri de karar vermiyor. Kentin valisi, emniyet müdürü, savcısı, istihbarat şube müdürlerinden tutun emniyet içerisindeki ta Ankara'dan, Ahmet'ten bölge, bütün bölge müdürlüklerine kadar buraya gelip toplantılar yapılıyor. Diyorlar ki böyle bir sıkıntı var. Gidin. İşte tetikleyin bu krizi. Sahipleniyormuş gibi yaptılar ama aslında tam tersi. Kendisini harcayan bir pozisyona getirdiler. Rodavan evet, civake parça parça diker. Gele Kurd gele me Colemêrg em kabul nakin. Em rê nadin van politikayan. Hîn bawer bikin me van parlamenter çawa derxistiye em ê dersa wan ji vê sandiqê em ê bidin. Hemû îmkanê devletê jî ji bo xwe bikar bînin em nikarin serê me bitewînin. Çi qas ceza jî bidin me, me binçav jî bikin, me qetil jî bikin em vê derê bin. Dîsa em birin. Ma em diqedin na, em bi milyon in. Îro roj çavê Başûr jî ser pêyane, Rojava jî ser pêyane, Kurdên Avrupayê jî, yê Rojhila Asyaya Navîn jî, Rojhilata Navîn jî ser pêyane, berxwe didin. Serê xwe natewînin. Dibêje ez ê mifteya şaredariyê ez ê teslîmê Serokkomarê Erdogan bikim. Mesele ne mifte ye, dixwaza gelê Colemêrgê teslîmê Erdogan bike. Dixwaza vê derê gelê me, îradeya me, nirxên me, têkoşîna me teslîmê Erdogan bike. Tiştek jî wî gotiye heqeten mirov matmayî dimîne. Hewce nîne mirov bersiv bide. Mesele bi derdê me akp re. Li hemberî polîtîkayên yek qirêj ew ê bi navendiyê li Enqerê ku taybetî jî têxin devirê de li hemberî wan e. Ya gotiye Kela Mîr gotiye em ê bivekin. Ya ve 22 sala sankî desthilatdar partiyeke din e ne ew e. Ya ew qas bêeqil e polîtîkayên me. Ew qas. Ew qas dizan. Ama îro bi hezaran civanên Kurd serpêyan in. Zanabûna xwe ji têr û tijîne bi kar û xebatê xwe hemî mirîda ji dire vedibin. Acizbûna vê ye. Em ê bersiva wan jî bidin. Bila gelê me yê li vê derê jî bi rastî jî bila bêhêvî nemîne. Dixwazin derûniyekê ser civakê ava bikin sanki em ê winda bikin. Ev e şereke psîkolojîk e. Em rê nedin vê şerê psîkolojîk. Derve jî zêdî li ku derê bine em ê propaganda partiya xwe jî bikin, em ê mîtîngê xwe jî li vê derê em ê xurt bikin, heyet ji derve jî dê werin. Me bernameyek jî çêkiriye bo hemû vekîlên me dem Partiyê yek bi yek dê werin Colemêrgê bixebitin ku vê derê jî nas bikin, bi gelê me re werin bi hev re. Me bernameyeke xurt jî derxistiye. Bila hevalê me jî vî milî de bawer bin. Wekî din jî ez lêborîna xwe jî dixwazim. Bi rastî jî mirov dikare ew pêvajoya li vir a polîtîkayên şer yê li vê derê yê her milî de tê rêvebirin wek mijareke perwerdehiyê ye. Ez naxwazim bi yek bi yek jî em ketiban tê de ama dîsa dirêj bû. Em lêborîna xwe jî wer tevahiya rûspiyên me, rêhevalên me em dixwazin. Em hevalên xwe jî em pîroz dikin, hevserokên me yên şaredariyê, ev hevalên me ku bûne endamê meclisa şaredariyê di cih bigirin û bi gelek hevalên me jî ku ew bûne bernamzed, em spasdariya xwe jî pêşkeşiyê wan dikin. Ez wan tevahiyan jî bi rêzdarî silav dikim. Serkeftin ya me, serkeftin jî ya gelê me ye.